katılımcının arttığı, ziyaretçinin arttığı bir fuar düzenliyoruz değerli konuklar. Li bajarê Amedê pêşengeh Cotyariyê Vêbû Hevdemîn pêşengeh Cotyariyê ajaldarî mirîşk û pişesaziya şîra Mezopotamyayê ku ji aliyê jora bizirganî û pişesaziya Amedê û rêxistina fuarê ya Mezopotamyayê ve hat amadekirin hate li darxistin. Beşdarvan balkişandin ser mîrateya çandiniyê ya 12500 saliya bajêr û teqet kirin ku bi plansaziyek rast bajarê Amed xwedî kapasiteya hilgirtina barê çandiniyê yê Tirkiyeyê. امسار ما حساب کنه که نزدیک 10,000 تن یعنی چیفچایی که یعنی اوتا گیرنی هیرسه حب marka utağı سو 26 hapsi firma utağı yani çık sekeni işte ota ki çandeni de neveçi vejayu aynı navneni ay ki çiftçi maz yeni uta ay ki neveçi vejayu aynı reza aynı ne sınavdaş hudoni ki anki çi gurekeni mavoni pemem varaznani galakeni çıken ise ay neve av keseni va kehina tike kullanmış geni kehina veş seni vakti romut va hina veş peyda bu semed ay manu tehet onu Di pêşengeyê de sê sîtmarxeyan dibin sîwana 125 kampanyayan de bi cotkaran re hatin bahevdû. Karsaz malên xwe li cotyaran dan nasîn. Cotyar jî ji teknolojiyê nû haydar bûn. Lêbelê ji ber buhabûna kel û pelên çandiniyê û ajaldariyê bigazinin. Em tablê gariz difroşin, dendeka difroşin. Ji ber wî awî em ürünê me Afyonê ne. Ji Afyon firma katılmış. Em jî bayağı wanî Diyarbakır'ın hem serwîsa wan hem bayağı wanın aynı zamanda hem jî patoza çêdikinin. Tarım makinesiya imalat dikin li vedra. Fuar baş tiştê wan me ürünê xwe tanıtmış bike reklama xwe bike feyda wê gerçekten jî ji bo bêlgê jî ji bo ew jî insan bibîne tiştê yenî imalatên û teknolojiyan û dibîne baş e pê ürünê temiz dertê baş dertê pir xweş e yanî feyda wê heye. Rêşa cotkara nexweş e. Ji ber çi mazot bûyî, gübre bûyî û ürünê me jî nayên firotanê em genim 13 milyon edim ki mazot derim 85 milyon dikirin. Gübre 14 milyon bû ana bû 24 milyon. Gübre daban heta ana 20 milyon 22 milyon bû ana bû 40 milyon. Beriyê cotkara rewşa wan nexweş. Dewlet jî destekê nade. Rewşa me nexweş yani. Wala rewşa cotkara îsa pir nexweş e. Avê gidayî berxwe zarar diye, nîska zarar diye, ce zarar diye, genim zarar diye û heywan jî heta anayê heywanê me hundir dayê em dikir ji ber çamûrê ew jî emrê Xwedayê xîzam. He? Vallahi yem buhayê. Yem buhayê em de yem de mahbûn xîzam. Millet perişan biye, şîr erzane, işte girdiye hayvan mesela yem falan pır boğayı. Ecar seda baran duvarı mercimek xarab biye, teneke xarab bunu, baran pır duvarı. Millet fakir perişan e. Di pêşengeyê de pêşbaziya golikên yê herî ciwan jî hat li darxistin. Xwediyê golikan hatin xelatkirin. Deriyê pêşengeyê wê heta 26 Nîsanê ji bo beşdarvanan vekirî be. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.